Ukraynî li Mariupol li roja Êkşembê çûne holeka werzişê ve wek stargehek li benda bi dimayî hatina şerî mabûn. Gelek ew kesên çûne vê stargehê zarokên biçûk jî digel dabûn. Xwedê neke ku roket bikeve. Ji ber vê yekê em her kes lêre kom bîne. Em dikarin her tiştî xwarinê jî peyda bikin. Mirov tên û tiştên pêwîst tînin. Ew roja çareyê em lêre ne. Digel berdewambûna hêrişa Rûsya, stargeh rastî kêmbûna ava vexwarinê û xwarinê bibû. Her wisa sotemeniya motoran jî kêm bibû. Gelek kesên li vê stargehê hêrişa sala 2014 hat bîra wan, li demê ku cudaxwazên bi piştgiriya Rûsya dest bi ser bajêrê wan de girtî. Ez û hevjînê xwe ji Donetskê ne. Di 2014 de dema ku şer dest pê kir em bi çanteyekî piçûk ji mala xwe derketin. Em çûn da ku gel hevalê xwe bimînin. Lê em ser neketin ku bizivirin mala xwe û em li vê rê li Mariupolê bi cih bûn. Niha jî dîsa heman tişt pêk tê, lê vê carê zarokên me digel me hene. Sereray evê rewşê, xelkê li stargehê hewl didin ku geşbîn bin bo peydabûna çareseriyeke aştiyane bo vê pevçûnê. Ведь надежда есть, потому что хочется мира всем. Hêvî heye ji ber ku her kes aştiyê dixwaze û dixwaze xelkê sivîl neyên kuştin. Em li vê rê piranî ne. Serokê Rûsî Vladimir Putin bi şêweyekê berçav girjiyên Rojhilat û Rojava pitir kirin, bi fermana roja Êkşembê bo amadebaşîkirina hêzên navokiyên Rûsî li wî demê ku serokê Ukrayna razî bibû danûstandinan digel Moskow biket û gava ku tank û leşkerên Putin li welatî kîrtir bûn û dewrûberên paytextê girtîn. Ez nivêjan dikim da ku danûstandin serkeftî bin û bigehin rêkeftinekê da kuştin û şer bi dawî bên. Sereray pêşveçûnên Rûsî li seranserî welat, karbidestên Amerîkî dibêjin, ew bawer dikin ku hêriş zehmettir û hêdîtir bûye ji wê ya ku Kremlînê pêşbînî dikir. Lê dibe ku ev yeke bihête guhorîn dema ku Moskow helwîstê xwe diguhorît.